Binpêkirinên komên terorîst û guhertinên demografiya navçeyên Efrînê berdewam in. Roja Yekşemê, Nivîsgeha Ragihandina Efrînê ya Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê Yekîtî rapora xwe ya heftane ku bi navnîşana Efrîn di bin dagirkeriyê de ye belav kir. Rapora navborî bi firehî li ser rewşa Efrînê û binpêkirinên milîsên dagirkeriya Tirkiyê radiweste ku binpêkirinên Ebû Emşe ji roja yekê ji dagirkeriya Efrînê de dermafê xelkê navçeyê berdewam in. Lê Artêşa Niştimanî û hêzên Hevpeymaniya Niştimanî bêdeng bûn ta ku destdirêjî li ser endamên wan hate kirin. Her wiha rapora Partiya Yekîtî ev binpêkirinên di rapora xwe de belav kirin. Li gundê Hesen Dêra yê girêdayî navça Bilbilê ku ji binpêkirinên milîsên dagirkeriya Tirkiyê dest danîne ser dora 6000 darên zeytûnê û 400 darên sêvê û tirî. Û her wiha xelkê mane jî rastî rengereng binpêkirinan wek revandin, girtinên bêsûcane, rûmet daxistin, îşkencekirin tên. Di vê derbarê de rapora navborî anî ziman ku hemwelatî Ferad Mehmûd Îbrahîm ji 28 Sisiyan 2018 ve hatiye girtin û ta niha çarenûsa wî nediyar e. Her wiha li gundê Şingilê jî welatî rastî rengereng binpêkirinan hatin, jê girtinên bêsûcane, kêm rûmetkirin, pere sitandin û hin kiryarên din hatin. Ji wan welatî Şêxmûs Mihemed Mehmûd yê 39 salî girtin û ji avdara 2018 ve zorane veşartin û ta niha çarenivîsa wî ne xuya ye bê ku merivên wî ta niha tiştekî li ser zanibin. Li gundewarên Mobeto Di dîroka 23 12 2021ê jineke 61 salî di mala wê de ku bi şewitandinê miribû hate dîtin. Navê wê jinê Zêneb Ebdo 61 salî ye ku bi hevjînê xwe Osman Mecîd Neasan re dijiya. Her wiha rapora navborî amaje kir ku di 22 12 2021ê bi behaneya ku hin nivîs li ser rûpela gund a Facebookê hene milîsên Firqet Es Sultan Murad êrîş koregeheke dirûtinê li gundê Qota yê girêdayî Bilbilê kirin ku dûra 5 kesî tê de kar dikirin. Her wiha li wan xistin, sixêf ji wan re kirin, neh kes ji wan revandin û bi şev berdan, lê du karmend ji gundê Qota tevî du revandiyên berê yên ji heman gundî li cem xwe hiştin ta ku her çaran di roja înê 24 12 2021ê serbest berdidin. Hêjayî gotinê ye ku nivîsgeha ragihandinê ya Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê li ser rewşa Efrînê û binpêkirinên komên girêdayî dagirkeriya Tirkiyê raporeke heftane bi navnîşana Efrîn di bin dagirkeriyê de ye belav dike ku hejmara xwe gihîştiye 177an ji destpêka dagirkeriya Tirkiyê ve ye. Wezîrê Derve yê Sûriyê Feysel El Miqdad ragihand ku Tirkiye beşek ji axa Sûriyê dagir kiriye, tirkirinê dike û berjewendiya wê di wêrankirina welatê wî de ye. El Miqdad di hevpeyvînekê de li gel kanalên Es Sûriye û El Îxbariyê got, Rejîma Tirkiyê tevî erênîbûna proseya Esetane û rêkeftina Sûşiyê asteng dike. El Miqdad li ser kiryarên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li Cizîra Sûriyê axivî û got ku ew kiryarên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD neyên qebûlkirinê ne û got ku pirsgirêka HSD ew e ku em li ser tiştekî bi wan re li hev dikin û dema ku dagirkerên Amerîkî li dijî derdikevin red dikin. El Miqdad arasteyî endamên xwe kir û got ku divê ew guhdanê li ser Washingtonê nekin û tekez kir ku ti proseyeke cudaxwaz li Sûriyê derbas nabe kî li pişt wê be û Sûriyê nikare bipejirîne ku hema hema bostek ax jî ji axa wê bê veqetandin. El Miqdad got ku zêdetirî 57,000 welatî li kampa Holê di destê Amerîka de ne. Ji wan 3000 zarok in. Wî amaje bi wê yekê jî kir ku welatê wî bang li welatên Ewropî dike ku welatên xwe paşve vegerînin û ew vê yekê red dikin. Derbarê cezayên li ser welatê xwe de jî Miqdad got, Ew tedbîrên aborî yên bi darê zorê yên Amerîka û welatên Rojava li ser gelê Sûriyê sepandine neqanûnî ne û armanca wan pêk anîna ecendeyên wan welatan e. Li ser behskirina destûrê, Miqdad got ku Sûriye bi erênî bi komîta gotûbêjkirina destûrê re mijûl dibe û pirsgirêka wê ne bi nûnerê Neteweyên Yekgirtî yan rêxistinê bi xwe ye, belkî bi wan kesên ku bi dehhezaran terorîst şandine û bi milyaran dolar ji bo hilweşandina wê xerc kirine. Roja Sêşemê, firokeyên şer ên Îsraîlî êrîşek li ser bendera Leziqiyê ya li peravê Sûriyê pêk anîn û ajansa nûçeyan Sene ya ser bi hikûmeta Sûrî ve got, Îro li demjimêr 3:21 xulekan li darê sibê meydana konteynerê li bendera Leziqiyê ji kûrahiya Derya Spî li rojavayê bajêr rastî teqandina mûşekan hat. Di vê mehê de ev cara duyemîn e ku bender dikeve ber bombebarana Îsraîlê. Hêjayî gotinê ye ku Îsraîlê yekem êrîşên xwe li ser bendera Leziqiyê ya Sûriyê li roja heftê vê mehê pêk anî. Çapemeniya Îsraîlê derbarê êrîşa yekem de wiha got, Artêşa Îsraîlê hinarteya çekan a Îranê ku sîstema parastina hewayî tê de bû, armanc kir. Sene tekez kir ku armanckirina îro bû sedema şewat û ziyanên madî yên mezin û heta niha jî kar ji bo vebirandina agir berdewam e. Bombebaranê bû sedema ku agirên dijwar li cihê armanckirî derkeve. Hevedem digel dengê teqînên li dû hev li wê cihê û ev li gorî tomarên vîdeoyî yên ku medyaya xwecihî belav kirine ye. Di salên borî de Îsraîlê bi sedan êrîşên leşkerî li Sûriyê dijî komên alîgirên Îranê bi taybetî Hizbullaha Lubnanî pêk anîne. Îsraîl kêm caran pêkanîna êrîşên li Sûriyê pişterast dike, lê artêşa Îsraîlî di rapora xwe ya salane de ragihand ku wê di sala 2020 an de nêzîkî 50 armanc li Sûriyê bombebaran kirine, bêyî ku hûrguliyên zêdetir bide. Di rojên yekem ên gera heştem a danûstandinên Viyeneyê de bi armanca vejandina rêketinama navokî di navbera Îran û hêzên mezin de serwer bû. Duh Komîteya Hevbeş a bi Serokatiya Yekîtiya Ewropayê piştî hevdîtinên dualî û yên piralî civînek di navbera aliyên danûstandinan de li dar xist. Nûnerê Yekîtiya Ewropî Enrique Mora koordînatorê danûstandinan got, Gera niha dê li ser rakirina sizayên Amerîkî û pabendiyên navokî yên Îranê bi hev re gotûbêj bike. Serokê Şanda Çînê Wang Kon ji rojnamevanan re got ku nakokiyên di navbera aliyên Amerîkî û Îranî de ber bi kêmbûnê ve diçin û nêrînên xwe nêzîkî hev dikin. Wî geşbîniya xwe diyar kir ku dê berî sibata bê lihevkirinek çêbibe. Dema ku şanda Îranê ber bi Viyeneyê ve diçû û Wezîrê Derve yê Îranê Husên Emîr Ebdullehyan dema berî rojeva gera nû danîbû peymanek ji aliyên din re şand û got, dê giraniyê bidin ser rakirin û pişterastkirina cezayan garantî dike. Ebdullehyan ji rojnamevanan re got, Divê em bigihin astekê ku nifta Îranê bi hêsanî û bê sînordar were firotin. Pereyên petrolê bi diravên biyanî li ser hesabên bankeyên Îranê were veguhestin û em bikarin hemû sûdên aborî yên ku di rêketnama navokî de hatine pêşbînîkirin bikar bînin. Medyaya Îranî rexne li danîna muhletan girt û got ku ew hewldaneke rojavayî ye ku gogê bavêje meydana Îranê. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Îranê Seîd Xetîbzade jî li ser vê mijarê got, Ti dîrokên destnîşankirînî ji bo Îranê girêdayî nîne. Ajansak ser bi pasdaran jî li ser zarê çavkaniyeke Îranî ye nêzîkî danûstandinan ragihand ku ev dîrok xêzên me yên sor naguherînin. Sandîkaya Hunermendan li Sûriyê îro Sêşemê got ku hunermend Mihemed Eşşemat li Amerîkayê di 85 saliyê xwe de koça dawî kir. Şemat yê ku bi navê Ebû Riyah hatibû naskirin bi dehên salan di warê huneriyê de çi di rêzefilman de, sînema û şanoyê de kar kir. Hejmarek ji hunermendên Sûrî bi rêya medyaya civakî şîna lîstikvanê nemir kirin. Ji wan Tîm Hesen, Tûlay Harûn, Tamador Xennem, Nedîm Şerebatî û Sula Fewaxircî bûn. Eşşemat di sala 1936 an de ji dayik bû û dest bi karê huneriyê di şanoyê de kir. Ji ber ku ew yek ji wan kesên yekem ku tevlî şaniya niştimanî li Sûriyê bû, piştre derbasî televîzyonê bû û ji wir derbasî sînemayê bû. Mihemed Eşammat di gelek rêzefilman de beşdar bû, ji wan, Haret El Qesr, Wadî El Misk, Tarabîş, Mezed Elenî, El Xewalî, Hara Xaric El Textiyê û Bab El Hara.